Belê bînerên hêja, niha em di Ajansa Welat de dîsa bi we re nin û ji niha û şûn de em ê êdî tenê bi kurdî weşanê bikin di her beşên jiyanê de, di aborî, çandî, civakî, hunerî û her wiha polîtîkayê de em ê bi cûr bi cûr weşanê bikin. Niha di bernama xwe ya ewil de em dixwazin bi hevalekî xwe yê rojnameger Birêz Îkram Balakanî re hinekî li ser ragihandinê biaxivin. Taybetî ragihandin di demên dawî de ji bona hemû civakan, ji bona hemû welat û netewan rolekê sereke dilîzin. Di roja me îro de ragihandin di çi rewşê de ye? Dîsa rol û rûstek çawa dilîze, çawa tê arastekirin û em çawa pê tên arastekirin? Em ê bi hevala xwe yê rojnameger Îkram Balakanî re biaxivin. Birêz Îkram dem baş. Gelek spas dema xweş be Ajansa Welatî ser xêrê be pîroz be. Gelek sabî spas here bî. Di serî de em hinekî li ser ragihandinê rawestin. Ragihandin di pêvajoya îro de rol û ristek çawa dide ser xwe? Her wiha bandora wê li ser civakê çiqas heye? Belê bi destûra te hinekî te dizanî wekî de em direqînin Kurd ji ber ku Hafiza civakê bîra civakê hinekî tişta zû ji bîr dike. Berê ku ez pirsa te bersiv bidim ez dixwazim hinekî behsa dîrokê bikim rola çapmeniyê di jî. Dema em diçine ser dema împeratoriya dîsa wê çaxê jî rola medyayê em dibînin ve her çend ku bi wî awayî ku şêweya niha tune bûye xeberçîn hebûne kesên hewadîs gerandine û li nava geriyane gotin belav kirine gotegot belav kirine dîsa hewadîs û agahî kom kirine Wekî rapora rojê amade kirine dane qesrê dane serayê ji re gotine rojname. Em vir de dibînin ku çawa rol hebûye û piştî hingê êl û eşîra baweriya li dijî hew bi kar anîne. Em bêjin destpêka ser Komara Tirkiyê de li Bakurê Kurdistanê mîrekî an jî pêşengekî êzdiya dibe mêwanê şêxekî bisilman. Li ciwatê rûniştine, piştre şêx kesekî diçîne derve, diçîne mizgeftê, belav dike gotina, dibêje mîrê êzdiya bû bisilman. Mîrê êzdiya ku derdikeve dibîne gotinek wisa ketiye ser, dibêje êdî ez nikarim paqij bikim, nikarim bişom, mecbûr dibe bisilmantiyê qebûl dike. Ew mal nava siyaseta Bakur de hê jî xuya dike. Di vir de em dibînin. Piştre em tên di serdema şerê cîhanî de berî wê, berî wê em bibêjin li rojnameya Kurdistanê ku li Misrê hate vekirin. Vê çaxê Ebdulhemîd mudaxile dike, dibêje çi dibe bibe an ev rojname negije nava Kurdan an ji gere bê girtin. Em dibînin ku giringiya çapmeniyê. Piştre şerê cîhanî yê duyem de Êdî zêdetir girîngê dine medyayê, zêdetir girîngê dine Kurdan. Bi pêşengiya Îngilîzan xebatên li ser Kurdan çêdibin. Piştre Radyoya Kurdî beşa Têhranê tê vekirin, Radyoya Kurdî beşa Rewanê tê vekirin, Radyoya Kurdî beşa Bexdayê tê vekirin. Biborin. Bi wî awayî hêz hêzên mutefeq her kes dixwaze Kurdan bikişîne aliyê xwe bi rêya çi? Bi rêya medyayê. Bi rêya wan radyoyên beşên Kurdî û bi wî awayî em rola medyayê dibînin di ser civaka ku çawa dibe. Hêdî hêdî em tên hetanî em bala xwe bidine wê yekê heta niha medya Kurdî bi zimanê Kurdî bûye belkî lê ne medya Kurda bûye, ne medya Kurdistanî bûye. Em kengê dibînin merda Kurdistanî bêguman bi pêşengiya Med TV. Dema Med TV we dibe Medyeke Kurdistanî mirov dikare bêje bi wî awayî bi hêz derdikeve holê. Cara yekem e medya ya Kurda ye ne ku kesên din dixwazin Kurda bi kar bînin. 29 sal berê. Belê. 29 sal berê di adara 95an de. Belê. Êdî em dibînin ku êdî medya Kurda çêdibe. Medya Kurda çêdibe. Ji bo wê yekê jî dîsa em dibînin mudaxileyên dagirkeran em dibînin. Em bibêjin çi dibe dema êrişên li ser medyayê çêdibin. Pêşî em bêjin bi komployekê bêbextiyeke navneteweyî Rêbertiya Kurda hate dîlgirtin, hate rewandin. Yekem êrişî Rêbertiya Kurda kirin, duyem êrişî çavê Kurda kirin, êrişî êrişî me TV kirin, me TV girtin. Em vir de rola girîngiya wê dibînin. Belkî hin civaka de em bibêjin, misal niha dibêjin medya bûye rola çarem e di welatan de, lê em dibînin ku gelek ciya dibe medyayê dibe rola yekem, dibe hêza yekem. Gelek ciya de hêza duyem e. Îca bi wê yekê re em dibînin ku niha şiwêrmendekî Erdogan heye, nava wî Îlnûr Çevîk e. Îlnûr Çevîk vê çaxê şiwêrmendê MÎTê bû, şiwêrmendê îstixbaratê bû, be şiwêrmendê artêşa Tirk bû. Bi xwe dibêje di rojnameyên Tirk de jî heye. Dibêje me têwiya qarşî ke têwî. Çi dibêje? Dibêje me em çûn. Li Başûrê Kurdistanê me bi Barzanî re me got werin em ê li dijî Med TV televîzyonekê vekin. Dije me hotêlek girt, me hotêl xira kir, me odê wê kirine stûdyo, me uyduya wê sêlka wê danî Qibrisê, me sinyal şandin, me Kurdistan TV vekir ji bo Mesûd Barzanî, ji bo em pêşiya Med TV bigirin. Bi wî awayî xwe ew dikin. Em dibînin ku rola medyayê çi qas e ku ew qas hewl didin pêşiya wê bigirin. Û bi wê yekê re êdî Kurd bûne xwedî hêzek, bûne xwedî çapmeniyek û niha yek ji wan jî ajansa welat e û bi wî awayî rojane xwerû hemû tişt bi Kurdî tê weşandin û bêguman Bandora wê li ser civakê heye, li ser civakê bandoreke mezin dike. Em bêjin bi taybetî ji bo Kurdan ne tenê medya ye, medyaya Kurdî ne tenê medya ye, dibistanek e. Dibistanek e. Dixware xizmeta ziman bike, dixware xizmeta çandê bike. Ji ber ku Kurdan statuyek tune ye, zanîngehên Kurdan tune ne bi wî awayî bikaribin xizmeta pêşxistina wê kê bikin, akademiyên Kurdan tune ne. Çapmeniya Kurdan ji bilî ragihandinê hewl didin bibine akademî, hewl didin bibine zanîngeh, hewl didin bibine dibistan, hewl didin bibine malbat. Ji ber wê yekê ji barê çapmeniyê gelek girîng e û gelek barê wan giran e, gelek zext ser wan hene, gelek zehmetî hene lê dîsa jî saeta wan xweş, gelek kedkar di wê oxirê de şehîd bûn jî em bejna xwe li ber wan ditewînin. Birêz Îkram niha em dema ku çapemeniyê dinerin wekî çapemeniya azad em çapemeniya Kurd wekî çapemeniya azad pênase dikin û li çapemeniya giştî ya hikûmetê ya dewletê jî em dinerin em dinerin gelek tişt tên berovajîkirin rastî tên guhertin û civakê bi awakî şaş tê agahdar dikin. Em wexta çapemeniya Kurd ya da bi taybetî çapemeniya azad binerin û çapemeniya hawiz ango çapemeniya dewletê em binerin. Mirov dikare ferqek çawa di navberê de bibîne û vêna çima çapemeniya hawiz ji rastiyan dûr an jî tiştan berovajî dike? Hêza xwe yanî zextên ser wê çi ne? Bêguman niha eger bala xwe bidin ez tenê dixwazim bi mînakekî vê yekê bêjim. Rojnamegerekî Tirk hebû ku paşê got ez Kurd im Mehmet Alî Bîran. Bi xwe nivîsek bû gotibû Em nûçeya çê dikin li ser tevgera Kurd, em nûçeya çê dikin li ser PKK'ê, nûçeyên derew em çê dikin, piştre em radibin nûçeyên xwe şirove dikin û piştre em analîz dikin û em pêşniyara dikin û hemû bingeha wê derew e. Bi xwe nivîseke wisa xwe deşîfre kiribû, çapemeniya Tirkiyê deşîfre kiribû. Ji ber ku hemû ji çavkaniyên xwe em bêjin meselen ji artêşê digirin an ji istixbaratê digirin an ji rayedareke din yê wezîrên hundirîn digirin. Ji wan re çi telîmat bê çi bê dadine ber wan eynî ziman eynî rêbaz bi wî awayî xizmeta şerê psîkolojîk dikin ji ber ku êdî medya bûye hêzek li dijî hev bi kar tînin. Em desthilatdarî dibêjin desthilatdarî ne tenê em bêjin li Tirkiyê li Kurdistanê jî başûrê Kurdistanê binêrin. Dema referandumê de di dema referandum mesela mala Barzanî PDK vî yekê dike wek Tirkiye eynî çapmeniyê bi kar tîne. Em bibêjin dema referandumê de Kerkûk Mesûd Barzanî fermandê hemû hêzên pêşmergeyan bû. Kerkûk neparast bi xwe derket got me bi aştiyane çol kiriye me vala kiriye ji bo xwîn nerije. Lê çi bû bi rêya çapmeniyê Rabû got YNK xayîne YNK difiroşe. YNK partiyek e, partiyek çawa dikare Kurdistanê bifiroşe? Hêza pişmerge destê te de ye, hêza te. Ji ber wê yekê çapmeniya wê. Em bibêjin li Şengalê teqênek çêdibe, wesayîtek tê bombebarankirin. Hê rayedarên Şengalê nizanin çi ye. Çapmeniya PDK'ê dibêje filan berpirsê PKK'ê tê de bû hate kuştin. Rola bi wî awayî bikaranîna berwajkirina rastiyane kesê wî têne kuştin dibêje PKK hatin kuştin. Ew bi wî awayî bikaranîna xirab ya çapmeniyê ye. Lewre çapmeniya ku dibe çavê gel, em bêjin çapmeniya ku gihîşte Roboskê komkujiya Tirkiyê deşîfre kir, çapmeniya azad, ji ber wê yekê jî re dibêjin çapmeniya azad. Çima azad? Ji ber ku ne di bin bandora desthilatdariyan de, Tenê hewl dide rastiyê bigihîjine gel, rastiyê bigihîjine raya giştî. Ji ber wê yekê jî re dibêjin çapmeniya azad û lewre jî gotinek heye dibêje kê rastiyê bêje ji deh gunda tê derxistin. Ew jî yekê ji barê çapmeniya azad ew qas giran e, ew qas rojnamegerên wan rastî êrişan tên, rastî fişarê tên, tundûtîjiyê dibînin, têne girtin, dikewine zîndanan û berdêlên giran didin ji ber ku rastiyê dibêjin û ti cara jî heta niha tewîz nedane. Herî dawî ji xwe zaten me di mitînga Êlihê û dîsa mehek berê mitînga Amedê de me dît ku çawa li dijî çapemeniya Kurd ango rojnamegerên Kurd xwestin rojnamegerê Kurd birevînin, îşkence li wan kirin, bi erdêr kaş kirin me wana dît. Ez bawer dikim ji bo ku ew rastî neyê dîtin ango berxwedan û serhildana gel bi raya giştî re neyê parvekirin zextek wisa pêş dixin ne wisa? Bêguman lê bilêre her tim dema operasyonek, êrişek, tiştekî mezin li dijî Kurdan pêk bê, pêşî êrişî çapmeniya Kurdan dikin. Pêşî amadekariyê wê yekê dikin ku dengê Kurda bibirin, çavê Kurda bigirin, paşê êrişa pêk tînin. Bi caran dema dojne ser saziyên Kurdan li wan digirin li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê, li Ewropayê, li derveyî welat. Em bijin heta niha bi dehan saziyên Kurda hatine girtin yê ragihandinê û di nav de televîzyon, radyo hene em bibêjin Roj TV heye, Med TV heye, Medya TV heye, Cûdî TV heye, Dengê Mezopotamya heye, Med MMC heye, TV heye, bi dehan televîzyonên Kurda Newroz TV heye hatin girtin çima? Ji bo ku wê rastiyê veşêrin, ji bo ku rastiyê nehêrin gel rastiyê bibîne. Ew hemû hêza çapmeniyê nîşan dide, hêza çapmeniya azad nîşan dide ku bi xwe bûye hêzek dikare bibe deng, dikare bibe alternatîf, dikare pêşiya derewan bigire, rastiyan bibêje, lewma jî êrişî wê yekê dikin. Eger hêzeke bê bandor biya, ragihandineke bê bandor biya, kesê qet nedixwest bibîne jî, kes qet dê bala xwe jî nedidayê. Ew êrişên ku li ser çapmeniya azad pêk tên, hêza çapmeniya azad nîşan didin. Bes tiştek heye pêk tên. Birêz Îkram niha we qala zext yanî hinekî rojnameyên û televîzyonên hatin girtin we qala wan kir. Yanî rojname, radyo, televîzyon bi dehan caran hatin girtin û her ku hatin girtin vê carê qat bi qat xwe zêde kirin û mezin kirin û belav kirin. Ev zext çiqasî encamê digirin ya jî bandorek çawa bi xwe re ava dikin? Bêguman em bibêjin di aliyê afirandina kînê de yanî hêzeke berxwedan berxwedanê de bandoreke wisa tune hêz zêdetir çiqas êriş hebin te ewqas zêdetir berxwedanê pêş dixî. Lê di warê em bêjin arşîwê de bêguman zerarê didin. Arşîwan dibin dest dane ser materyalan û bi wî awayî pêşenga digirin kadroyên ku dixebitîn, kadroyên ku di çapmeniyê de dixebitîn, ked didan, asteng dikin û bi warê berpirsyariyê de heta tu xwe rê dixî kêmasî çêdibin. Ew jî armanca wan ew e ku derbê lê din lê nikarin asteng bikin, nikarin pêşiyê bigirin. Em bibêjin de meselen welat, welatê me, azadiya welat dema hatin girtin xurttir derketin, rojnameyê rojane derketin. Mehane bûne heftane, heftane bûne rojane. Bi wî awayî hê xwe xurt kirin. Em bêjin pîne ku were pîne girtin, Pîne Times derket, Kermêş derket, Sator derket, nekarîn pêşiyê bigirin û hê xurttir hê xurttir tê bersewê didin, derdikevin. Em bibêjin me TV girtin, niha bi dehan televîzyonên Kurdan hene. Pêşengiya yekê bikin û ew zext û zor ne çare ne çare tenê ew e tê qebûyê qebûl bikin û bixwazin nexwazin pêwîst e îradeya Kurdan nas bikin û qebûl bikin. Baş e, li aliyekî yanî êdî her kes rojnameger e û medya dîjîtal jî pêş ketiye. Bi van zext û zordariyên li ser çapemeniya azad her wiha bi deman demê de zext û zordariyan li ser çapemeniya xwe jî dikin. Yanî her roj di serdema ku serfermandar çapemenî dixist kontrola xwe û mehê carekê bi midûr û gerînendeyên çapemeniyê re civîn çêdikirin û perspektîf didan wan digot gerek hûn van nûçeyan çêkin, van nûçeyan çênekin. Êdî bi şiklekî din jî êdî hemû di bin çapemeniya Serokkomar de tev digerin. Di rewşê wisa de êdî medya dîjîtal pêş ketî û her kes êdî kare dîmenan jî û agahiyan jî li ser medya dîjîtal par veke. Gelo di vir de dê çiqas karibin rastiyan asteng bikin û rê li pêşiya rastiyan bigirin? Ew derketina medya dîjîtal, medya civakî awantajeke zêde heye û dezawantajê wê jî hene. Awantaja wê çi ye? Em bibêjin êdî hek te gotî her kesê ku telefonek desta de hebe bi xwe nûçegehaneke, bi xwe kameramaneke, bi xwe xebatkareke ragihandinê ye. Dikare bûyerekê qeyd bike, bûyerekê biweşîne, bûyerekê bigihîjine navendekê. Ew awantaja wê ye. Ti kes nikare pêşiya wê yekê bigire. Bi dehan platformê ragihandinê hene. Her kes dikare cihekê de hesabekê veke û bibe xwediyê weşanekê. Ew awantajeke mezin e. Lê dezawantajê wê jî hene. Ji ber ku êdî ketiye pêşiya rastiyê rastiyê ji ber ku pere kete nav meselê. Eger ciyekê pere bikeve nav meselê rastî tê kuştin. Pere dikete nav medya dijîtal rastî hate kuştin. Êdî ji bo ku zêdetir bê temaşekirin, ji bo ku zêdetir bê dîtin xelkê dest bi derewan kirin. Êdî dest bi dezenformasyona kirin, manîpule dikin û rastiya nabêjin siyê dixine ser çapmeniya azad jî. Çapmeniya azad jî wê carê neçar dibe êdî di medya civakî de xwe xurt bike. Ji ber ku derewek tê belavkirin. Mixabin derew ji rastiyê zêdetir belav dibe, zûtir belav dibe. Ji bo ku tu rabî wê derewê derew derxî pîne bikî an jî rastiyê bibêjî êdî gelek zehmet e. Xelk naxwaze rastiyê bibîne. Gelek kes jî bi awayekî nizanim. Çawa tev digerin? Heyranê mexdûriyetê ne çawa ne? Tu bînî tiştek kesek ew hê zêdetir bi milyona tê temaşekirin. Lê tu dibêjî ne wisa ye, ew ne rast e, ew hatiye ber we jî kirin. Rastî wisa ye, te radibînî dibînî wê mesela bo nimûne ez bibêjim hinek kesa hin wêneyan derdixin dibêjin ew li Îranê ciwanekî Kurd e nizanim kî ye hatiye îdamkirin. Filan kes filan kes e navê pêşengê Kurd da dina navê gêlrayên Kurd di dina navê kesekî din didin ku kesek wisa rastiyek wisa tune. Çima Xwazim vê bibêjim ji bo kesê ku li we temaşe kin belkî ji wan re bibe agahiyek. Li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê dema kesekî siyasî tê îdamkirin ne wêneyan dikişînin û ne jî derve li ber çavê gel têne îdamkirin. Serê sibê hê rojên derneketî hê roj ne nehatî li zîndanê bi dizî têne îdamkirin û cenaze jî nadin malbatan. Ew wêneyê ku dikişînin ne wêneyê wan kesan e. Ji ber wê yekê ez dibêjim hin kes bi wî awayî agahiyên ne Belê. Ji ber wê heta mirov rastiyê rast bike jî gelek zehmet e. Belê, pirsa me dawî niha medya dîjîtal pêş dikeve û her kes dixwaze wek we jî anî ziman bi telefonan û bi kamerayên destan her kes kar dîmenan belav bike, agahiyan belav bike rast ne rast. Lê li aliyê din ê em dibînin bi taybetî Instagram û Sanalên din ango beşên din yên medya dîjîtal dema ku hin wêne, hin dîmen, hin agahî mirov parve dike rast rast wê sansur dike. Yanî agahiyên rast ji civakê tên mehrûmkirin ango civak nikare xwe bikin agahiyên rast. Û vê astengiyê çawa şirove dikin? Berê rojnameger digirtin, qetil dikirin, digirtin niha jî vê carê ser medya dîjîtal rastiyan sînor dikin ango Yê mîna em bêjin wêneyê Rêber Abdullah Öcalan hebe qebûl nakin yan jî alên partiyê hebin qebûl nakin û vê çawa şirove dikin. Bêguman di wir de jî dirûtîke em bêjin platformên dijîtal heye. Em bibêjin dema BBC rabe rêbeyek wêneyekî Rêber Apo biweşîne BBC asteng nake. Li dema ez biweşînim tu biweşînî ew kesek nibiweşîne asteng dike. Ew jî dirûtiya wan platforma jî nîşan dide. Em dibêjin li gelek hesabên mezin yên ku cîhanî ne têne naskirin em dibînin gelek cara têne weşandin. Eynî wêne, eynî al têne weşandin dire nagije wan lê ji ber ku em diweşînin ew jî dirûtiya wan nîşan dide û ew jî girêdayî wê zêhniyet û wê helwesta raya giştî ya cîhanê ye. Em bibêjin bi neheqî xistina lîsteyên xirab, lîsteyên reş pêwîst e ew yek ew qedexe bêne rakirin. Gere rastiya berxwedana Kurdan, hêza Kurdan, têkoşîna Kurdan bê dîtin. Ew jî ez bawerim hêdî hêdî li Rojhilata Navîn de êdî rola Kurdan tê dîtin, êdî Kurd ne lîstikvan in, ne ne pêlîstokên Kurd bi xwe lîstikvan in, aktorek in li Rojhilata Navîn dikarin dengeyan biguherin. Ê wê ew hêz û berxwedana Kurda ez bawerim wê berxwedana di medya civakî de jî wê pêş bikeve. Ez bawerim ev qedexeyên ku heyî wê demeke nêz de bêne rakirin wê heber wê yekê jî belkî lêborînê jî ji Kurdan bixwazin. Rast e astengîya derdikin, hesabên Kurdan digirin lê ew nikarin pêşiya berxwedanê bigirin, nikarin pêşiya dengê Kurdan bikin, nikarin dengê Kurdan bibirin. Û yeke din jî ez bibêjim bi kurtiyeke dema te hebe avantajê min behs dikir. Em bibêjin kêmasiyeke din ya mezin ku derdixe di warê hunerî de ye, di warê çandî de ye. Em bibêjin stranbêjek radibe cihekê di dawetekê de ji bo ku tenê rîtm e, tenê ji bo ku govend nesekine, bigere gotin nayne bîra wî. Stran gotiye. Ev stran ketiye YouTube'ê, ketiye cihekê din. Stranbêjekî ji Bakurê Kurdistanê dibêje ev strana Rojhilat e, an jî Başûrê Kurdistanê dibêje ev strana Rojhilat e, radibe eynî şaşiyê, eynî stranê digire û hê zêdetir dixwîne û hê zêdetir belav dike. Ev şaşî qat bi qat, qat bi qat zêde dibe û gotin têne belavkirin û stran xira dibe, mixabin ew jî beşên xirab yê dezavantaja medya civakî ne ku nikare bêne kontrolkirin. Belê. Ji bo ew yekê jî em dikarin bêjin lazim e ku platformên medya dîjîtal êdî ji destên desthilatdaran derkevin, têkevin destên civakê ango kesên bêalî. Ji ber ku ew kesên platformên medya dîjîtal bi rê ve dibin girêdayî dewletê ango hêzên navdewletî nin û li gorî daxwazên wan weşanê dikin. Tenê pêşniyareke min heye ji bo kesên ku temaşe dikin, kesên ku dixwînin, kesên ku naweşînin, tenê dişopînin, pêşniyara me ji bo wan ew e. Kî dibe bila bibe, çi şexs dibe bila bibe, çi veşan bi guman lê binêrin, ji bilî saziyên resmî, ji bilî ajansên resmî, ji bilî televîzyonên resmî yên medya azad ez dibêjim bi taybetî, em bibêjin eger tiştekî dixwazin. Gere bi guman lê lê binêrin. Eger ajansa welat weşand bila wê çaxê ji ber ku rola ajansa di dîrokê de jî em bibêjin berê nedigotin filan tişt e digot te ji ku bihîst digot ajansê got. Ajansa girîng bû belkî tê bîra te jî. Digot te ji ku bihîst digot ajansê wiha got ajansê wiha got. Rola ajansa girîng e bila pêşî ajansa esas bigirin paşê televîzyon, radyo, rojnameyan esas bigirin. Ji bilî wê yekê eger rojnamegerekê tiştekê weşand çavkanî ji wan yekê be jî Paşê erê û erê wisa bi awakî teqez lê binêrin, bila bi guman lê binêrin ji ber ku medya civakî hinekî mixabin qirêj bûye. Belê. Em gelek spas dikin birêz Îkram Balakanî. Gelek spas saet xweş ji bo we jî û we Gelek spas. Spas. Yani çi dibe bibe dibe her kes teyid bike û piştre li gorî wê gava bavêje. Teyidkirin girîng e. Em gelek spas dikin. Belê bînerên hêja, me xwest ku li ser ragihandinê rol û rista ragihandinê her wiha dîroka dîrokek kurt ya çapemeniya azad ya ragihandinê jî me xwest em nixweş bikin, em gihaştin dawiya bernama xwe, bimîn nava xêr û xweşiyê de, dema we xweş be.